Bi nûçeya herî nû ya aniha dest bi bultenê dikim, droneke Tirkiyê maleke sivîl li nava bajarê Kobanê bombebaran kir. Sê kes bi kêmanî şehîd bûne. Ew xanî li nava bajêr bûye, li navenda bajêr bûye. Kesên ku şehîd bûne jî navên wan ev in. Yek ji wan Azad Elî Mehmûd e, Şêro Meşî Mecîd e û Narîman Silêman e. Ev jî dîmenên bombebarankirina wê malê ne, wekî ku hûn dibînin mal temamî hatiye wêrankirin, şewat di nava malê de çêbûye. Heta niha nayê zanîn ka hejmara birîndaran çend kes in, lê birîndar rakirine nexweşxaneyên Kobanê. Ev jî xelk in li dora wê malê kom bûne, agir vedimirînin. Berî werim stûdyo bi qasî saetekê saet nîvekê droneke Tirkiyê ev mala ku hûn dibînin li nava bajarê Kobanê bombebaran kir. Sê kes tê de şehîd bûn. Yek ji wan navê wê Narîman Silêman e, Şêro Mecîd e û Azad Elî Mehmûd e. Zanyariyên ji Kobanê dibêjin ku Narîman hevjîna Azad e.